Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşevana, gelî Müslümana îro vîdeokî parî xerîb ez ê çêkim li ser gundê ku ez lê çêbûme mezin bûme gundê Belê. Ez ji Diyarbekir im, ji Bismil im, ji Belê me. El Belê çêbûme, el Belê mezin bûme. Rehmetiyê bavê min jî melayê Belê bû. Îca weka wefadarîkî însanê ku li Belê ema hatine hişê min ku rehmet kirine, ez dixwazim navê wan bêjim û paşê de em ji miriyê me û miriyê temaşevana re û ji vanê ku me navê wan em ê bêjin, em ji tev re fatihekê bixwînin û em tev jî mirinê bi bîr bînin. Yanî ê ku li gund in şika bidine jê xwe ji wî gundî kî hat, kî çû, li bajara ha keza em miriyê merivê xwe bînin bîra xwe ku kî hat kî çû em dersekî jî jê derxin û viya bû wefadariya gundê Belê ez dixwazim navê wan bêjim. Hecî Fesîh û pîreka wî hatiye meqbûle. Xelê Hecî Elî pîreka wî hatiye Qozax. Hesenê Tahir, Xalê Mihemed Emînê Gozelîk û kurê wî Remezan. Şêx Feyzî diya wî Xatiya Hizna, pîreka wî Xatiya Ayşe. Dewrêş pîreka wî Hizna û kurê wî Mihemed Can. Misûr, diya Misûr hatiya Gulo û birayê wî Mihemed. Abdullahê Qulpî, pîreka wî hatiya Dilşa, kurê wî Hecî Arif û kurê wî dinê Mihemed Şah û kurê wî dinê Muhyedîn. Pîra Helîm û Xatiya Zubeyde. Hecî Şîrîn Aşvan û diya wî Zekiya, bavê wî Hecî Yûsif. Mistefa Keya, Xatiya Eyşo, Hecî Silêman û pîreka xalê Hecî Silêman Hecî Fatma û kurê wî Hecî Şêx Mûs û qîza wî Fexriya diya Remezan. Û pîreka Hecî Remezan ewil Hecî Remezan Dogan pîreka wî Aysel. Hecî Şerîf Dogan û pîreka wî Hecî Kamîl. Xalê Silêman û pîreka wî Hatiya Zekiya û kurê wî Ahmed. Xalê Hecî Hesen pîreka wî Hatiya Hecî Behiya, kurê wî Reşad û kurê Reşad Mihemed. Memed. Xalê Xalid pîreka wî Xatiya Seyran û kurê wî Yûsif. Xalê Hecî Beg û pîreka wî Xatiya Letîfe. Pîra Hawa diya Hecî Salih. Pîra Hawa. Ebû Zêd û diya wî Sultan. Mihemed Elî Hacî Reşê û her du pîrekî wî pîrekî wî navê her duya jî Fatma bû. Hecî Evdê dikandarî û pîreka wî hatiye serayî û qîza wî Netîce. Hecî Evdê Kinik pîreka wî hatiye Neslîxan, qîza wî Besra. Pîra Meyrê Xalê Hecî Remezan pîreka wî hatiye Hizna, kurê wî Ahmed. Mihemedê xalê Mihemedê Sofî û pîreka wî Xatiya Fedîle. Pîra Hecî Nazîme, Pîra Nedîm. Sofî Mihyedîn û pîreka wî Xatiya Perîşan. Ahmed Hosta û diya Ahmed Hosta Pîra Neno. Ji mala me jî diya min Henîfe, bavê min Seydayê Mele Ebdulbaqî, kalê min Seydayê Mele Îbrahîm û pîra min Şerîfe, pîra min a dinê Neîme û birayê min ê mezin Mele Umer, Belkîsa abla Medîne, xatiya min Hecî Wesîle, jinbava min Esma. Şêx Umer û pîreka wî Xatiya Aliya. Diya Şêx Miheme Ana Xatûn. Sofî Resûl û Xatiya Kezîban. Hecî Nayîf bavê Miheme bavê Abdullah. Bavê Taksîcî Husên bavê wî diya wî Hecî Miheme û pîreka Hecî Miheme hatiye meqbûle. Osmanê Mengenecî Xalê Hecî Şîrîn bavê Hecî Nîzam Mihemed Emînê Almanya pîreka wî Xeyriye. Xalê Recep û pîreka wî Xatiya Amîne. Xatiya Hizna û kurê wê Hecî Mihemed. Hecî Sidîq û pîreka wî Kamîle. Xalê Hecî Qado û pîreka wî Xatiya Belqîsa. Xalê Hecî Mistefa û her du pîrekî wî Fexriya û Pîrozxan. Xalê Sofî Evdo û pîreka wî Zayde, kurê wî Mehmûd. Mihemed Şerîf Acar. Xalê Hecî Abdullahê Birazî û her du pîrekî wî Hemîde û Helîme, Hecî Cewad û pîreka Hecî Cewad Zeyneba û Hecî Huseyn. Xalê Hecî Beg û pîreka wî Xatiya Letîfe. Xalê Mikaîl Hecî Miheme Hecî Mele bavê Mele Nûh bavê Elî pîreka wî Xanim Xalê Hecî Weysî pîreka wî Xatiya Zerîfe û Xatiya Sêvê. Hemika pîreka wî Fatma qîza wî Belqîse. Xalê Hecî Eladîn û pîreka wî Xatiya Aliya. Mihemedê Asê û pîreka wî Xatiya Bedîa. Xalê Hecî Behrî, Xalê Mihemedê Êmo, pîreka wî Xatiya Eyşan. Hiseynê Pitika û pîreka wî Besna. Huseyîn Beşîr, pîreka wî Zumrete, kurê wî Huseyîn. Seyîdxan û pîreka wî Dîlber. Xalê Hecî Fetê, kurê wî Abdullah. Xalê Reşîd, pirê Cemîl Ceylan. Pîra Şaxê, Huseynê Botî, gerçî paşê çû Çoltepe. Hemê Baqûzê, pîreka wî Nafiya û xalê Nûrî Şemamiyê û kurê wî Recep pirê wî jî li belê bûn, li wir bûn, wan jî xwest ez bînim ziman. Evana ê ku hatine bîra min ji gundê Belê îro du sê ro Elyas dikin wek wefadarîkê min got ez bêjim. Muheqeq belkî hatibin ji bîrkirinê ê ku hatine ji bîrkirinê jî ne ji ber ti tiştekî Xwedê zane min feqîra jî gotiye zengîna jî pîreka jî zilama jî nehatine bîra min yanî bira ew jî qusura min efû bikin û em ji van mirina dersekî derxin. Ji Hezretê Resulullah aleyhissalatu vesselam re û ji miriyê me û miriyê temamî temaşevana ve û van miriyê belê pîrek û zilam tev ku me navê wan got ji ruhê temama re El Fatihe. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas siratal mustaqîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amîn. Ya Rabbel alemin.